Kamerevanê Almanî ê bi navê Nuh. Ew ji bo amadekirina dokumenterekî wî berê xwe daye Rojavayê Kurdistanê. Dokumentera wî jî li ser berxwedan û sekna bi heybet a Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Nuh dibêje, jinên li herêmê li hemberî înkarkirina şerkirin û daxwaza azadiyê dikin. Li gel wîna jî welatiyê Almanê kamerevan diyar dike ku tişta ku herî zêde bala wî kişandî ew e, Berxwedana jinan ji bo azadiyê bû. Heman demê şerê wan ê li hemberî wan hêzên ku ji mirovatiyê para xwe negirtîbû. Heman demê dibêje ew bal dikişîne ser xalên esasiyê ku di nava belgefilma xwe de ragihîne sekna jina Kurd bû. Ji Ronahî TV re dibêje ew hêviyê dike ku bikaribe nameya jinan bi rêya dokumentera xwe ji cîhanê re parve bike. Hello, my name is uh, Noah. I'm a cinematographer from Munich in Germany. Merheba, navê min Nuh e. Ez ji bajarê Mannheim yê Almanyayê me. Karê min kamerevanî ye. Ji bo amadekirina dokumanterekî ez niha li Sûriyê me. Dokumanter li ser Yekîneyên Parastina Jin YPJ ye. Şervanên ku ji ber azadiya jinê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê şer dikin. Berxwedana jinan bala min kişand, ji ber ku azadî tiştekî pêşî ye li ba min. Jinan berdêlên giran ji bo azadiya xwe û welatê xwe dan. Li ser vê esasî min biryar girt ku ez piştgiriyê bidim vê pêvajoyê. Ez hêvî dikim ku bi awayekî serkeftî dokumantera xwe bi dawî bikim û nameya jinan ji cîhanê re parve bikim.